فرماندار کلارا رقا ji Kurdsatê News ragihan derbarê amadekariyên gotênekirin ji bo rizgarkirina navenda bajarê Reqayê şilayên Hêzên Sûriyayê Demokratîk û got. Ji demekê de hemleya Xezeba Feratê dest pê kiriye. Tago gihişte kontrolkirina gundewarê Reqayê û dotpêçkirina bajêr ji sê milan. Demekî dirêj e tabii ki hemleya pêngava Xezeba Feratê hat dest pê kirin. Bi merhelaya kemîn, duyemîn, siyemîn û merhelaya çaremîn tabii ki mirov dikare bêje êdî gîşt asla xwe ya herî jorê dorpêçkirina bajarê Reqayê. Gelek destkeftî hatin destxistin. Zaten şwa bajar wekî ku ji raya giştî re ji tê parvekirin. Bajar temamî hatiye dorpêçkirin. û êdî mirov dikare bibêje ki destpêkirina rizgarkirina bajarê Reqayê ji dagirkerî, ji qirêjbûn û mîjiyê dagirkeriya çeteyên Daişê tê destpêkirine. Tabii ki divir da amadekarî niha berê çoltara bajêr bû. Ev diraya giştî de jî û şerê taybet êk û taybet niha çete didin meşandin. Mirov dikare bêje amadekariyên xwe pir kûr di bajêr de dane meşandin. Duwarê xendekan da bigire, duwarê mayînan da bigire. Lêbelê wekî qesedê, wekî hêza sererd ya ku niha em li hemberî çeteyan jî tê dikoşine tedbîrên vê jî hatine girtin. Him bi desteka tehaluf mirov dikare bêje sererd û hewayî da mirov dikare bêje alîkariyekê tê dayin. û him de jî parastina ku taybet duwarê textîk da ku em bikaribin çawa çetayan derbixin. Di berdewamiya axaftina xwe de fermandar Klara amaje bi armanca serekeya got hemle pê rabûye. Ew jî rizgarkirina mirovan ji fikir û ramanê Daişê û herwiha tolhildana jinên êzîdiyên got êsîr bûn ser destê Daişê. Dîtir ji hemû tiştî girîngtir ji bo me rizgarkirina gel e. Rizgarkirina jin e. Ji ber ku dema me pêngava bajarê Reqayê hemleya Xezeba Feratê ji dest pê kir. Wekî jin taybet me ev gotibû yani rizgarkirina her jinekê rizgarkirina welatekî ye ji bo me. Ev bi hezaran jinên êzîdî taybet ji ber ku întîqama bajarê evê bû Reqayê tolhildana jinên êzîdî û bajarê Kobanî bû. Tabii ev mizgîniyake ji bo me. Lê me got nirxên herî esasî ku em tedbîrê wê digirin ev jî gel parastin, gel evkirin. Enha ev çend roja taybet hewrdora bajêr tê lêdan millê hewayî da. Ji bo ku gel xwe bikaribe bide çoltara cî alanên rizgarkirî. Hêzên Sûriyayê Demokratîk Hesede di şeşê meha şeşan 2017 dest bi hemleya rizgarkirina navenda bajarê Reqayê kiriye. Piştî dotpêçkirina bajêr ji sê milan. û Hêzên Sûriyayê Demokratîk Hesede karîbûn di roja yekem de ji hemleya rizgarkirina navenda bajarê Reqayê texal mişeleb kontrol bikin. Dara Berekat, Kurdsatê News, Bakurê Reqayê.